Çaremîn Festîvala Çandê ya Girê Spî bi dirûşma Vejandina Kulturê girêdana bi welat re diyar dike li Eyn Îsayê dest pê kir. Li gorî Komîteya Amadekar, armanc ji festîvalê girêdana bi çand û kulturê re weke beşek ji berxwedan û têkoşînê. Di festîvalê de çalakiyên çandî û yên kultura herêmê hatin lidarxistin. Koma Hunera Gela Reqa, Koma Kobanê ya Navenda Çand û Hunera Baqî Xido û Deha Koçeriyê bi berhemên xwe beşdar bûn. Jinan jî cihek xwe di festîvalê de girt û gelek berhemên xwe yên kevnar pêşan dan. Festîval dê du rojan bi çalakiyên cihêreng berdewam bike. Em weke gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dixwazin çanda xwe zindî bikin. Tev û êş û azaran û êrîşên domdar jî gel bi israr e kevneşopî, kultur û çanda xwe zindî bike. Em weke gel bi hemû pêkhateyên xwe, Kurd, Ereb, Suryan, Ermen û Turkmen çanda xwe zindî bikin û em zarokên xwe fêrî kevneşopiyên xwe dikin.